60 salan kezê digerime nizam ke kudo herim kuro lê dê mirê dû rawere Sado qurba xelkê doylanî. Ez di sala 1964 a li Diyarbekirê li qezaya Licê li gundê Hezanê ez hatime dinyayê. Bavê dê û bavê min navê diya min Saediye bû. Bavê min zî navê wî Mela Miheme bû. Bavê min meleyê gund bû. Di piştê ku min îlkokula xwe li Hênê xwend, di Cumhuriyet Îlkokulî de min xwend. Di pey wî de em hatin Diyarbekirê. Li Diyarbekirê eynî zeman de orta merkez ortaokulî de min xwend ez mezûn bûm. Di pey wî de Diyarbekir Îmam Hatîb Lîsesî de ez mezûn bûm. Bi tevl û bi tevl xwendina me ya ku mektebê min dixwendin, bi wî re ber tevl wî re min hucra zî dixwendin, medrese. Yani navê me ew çax hucre digotin. Yani hucre ciyê ku li wê derê feqî dixwînin. Feqîtî de zî me îlmê rêzê xwend. Efendim îlmê şerîetê xwend, mantiqê xwend, îlmê nehwê me xwend, îlmê mantiqê me xwend, îlmê eqaîdê me xwend. Yani nêzê 10 sala zî min hucre de xwend. Di pey wî de ez çûm eskerî. Eskeriya xwe zî min li Enqerê Mamaxê muhabere oxurî de qismê ecemîtiya xwe min kir. Di pey wî de qismê din zî li Qirqirareliyê dîsa muhabere olarak 15 meh zî me li wê kir. Yani toplam 18 meh me eskeriya xwe zî kir. Piştî ku me eskerî kir em hatin îca me dest bi îşê dunyayê heyatê kir. Ez va dera bûm li Diyarbekirê bûm îmam. Min îmametî kir nava zikê Diyarbekirê da. Li Nebî Camîtî min îmametî kiriye. Li Sanayî Sitesî Camî min îmametî kiriye. Di ofîs Yeraltî Çarştiya Giyasetîn Bey Îşxanî Camîsî hebû li wê derê min îmametî kir. Di pey wî da zî li nava Sûrê da Özdal Îşxaniya me hebû. Di camiya wî de ez îmam bûm. 21 sal min îmametî kir. Di pey wî de me dest bi siyasetê îca kir. Di beriya ku em diçûn mekteba, evan mekteba bi daîmî em nediçûn. Bi ji derve me miracaet dikirin. Medresê min daîmî dixwendin. Mektebê ortaokulê û lîsê û unîversîtê bi ji derve min miracaet kir. Yani evana ji îmtihana heta îmtihana em diketinê. Feqet asıl gureva min 10 sal di hucra de min xwend. Belê. Tabi ortaokulu, İmam Hatip Lisesi zî üniversite zî Anadolu Üniversitesi Sosyal Bilimler Bölümü ez mezunî me. Evan her sî mekteba zî ji derve de min xwend, ji derve de min tamam kirin efendim. Em digeriyan li Amedê, li nava Amedê zî min xwend. Li qezaya me ya Hezroyê bû, meşhûr hucra Seydayê Hecî digotin. Hucrekî gelek mezin bû, li wê derê medresekî mezin bû, alimê pir xweşik ji wê derketin, me li wê xwendiye. Ji te re li Elî Bardaxa gundê me yê Ana Baxliyê Sûrê ye, li wê derê bi çend sala me xwend, seydakî mezin hebû li wê derê, me li cem wî dixwendin. Di pey wî de li Reşka me ya Şêx Dawûda dibêjin gundê Farqînê ye. Me li wê derê çend salekî gelek xwend, li wê derê em ewk bûn. Di pey wî de li gundê Licê Dêrxust hebû. Seydakî gelek temîz û delal hebû. Me li cem wî xwend îlmê serfê, nehwê, efendime söyleyim, şerîetê, mantiqê, eqaîdê. Belê. Diya min zaza bû, bavê min jî kurmanc bû. Lê feqet gundê ku ciyê ku bavê min li wê derê meletî dikirin, Temamê wan gelekê wan kurd bûn. Bi kurmancî, bi kurdî me xeber dan. Diya min jî bi kurdî xeber dan. Bavê min jî bi kurdî bi me re xeber dan. Me jî dest bi kurdîtî dikir. Me jî bi kurdî xeber dan ji xwe. Em kurd bûn. Lê feqet cana ji bo ku tiştê ku em fam nekir me bize dikirin we ji xwe bi zazakî xeber din. Demekî ji bo ku em wexta sabî bûn tiştê ku ew xeber din ji bo ku em fêm nekin wan bi zazakî xeber dan. Em hîmê zazakî jî bûn di paşê de. Û di pey wî de em hîmê Tirkî zî bûn. Piştê ku ez mezin bûm hêna 12 salî bûm, hêna no no em hîmê Tirkî bûn. Ji berê de zî me zanibû yanê ku zimanê me zimanê Kurdî ye. Belê em Tirkiye Cumhuriyetî wetandaşî ne, Tirkiye memleketê me ye, ev bayraq bayraqa me ye, ev wetanê Tirkiyê ji Hekariyê heta Edîrnê heta ji Şirnaqê bigire heta Îzmîrê Tek memleket e, tek wetan e, tek bayraq e, ev wetan vî temamê wetanê, evî bayraqê temamê wî ê min e. Feqet zimanê me zimanê kurdî ye, em ji dê û bavê kurdî em hatine dinyayê û bi kurdî me ewlê xeber da, di pey wî de em hîmê tirkî bûn efendim. Wexta ku me dixwendin, em melatî zî dikirin, tabî heyat Li cîkî ku heyat hebe mutleq bi siyasetê re dewam dike. Heyatekî bê siyaset ne mimkun e. Greva me, wezîfa meriv çi dibe bira be, xwezî bira melatî be, xwezî bira memûrîtî be, xwezî bira esnafî be, mutleq di vî heyata di hundirê heyata meriva de siyasetî tê de heye. Tabî wexta ku me melatî dikirin di wexta me de rehmetlî Erbakan Xoce hebû. Ew çax em sabî bûn mîllî selamet hebû. Ji wî di wexta wî de hezkirinekî me ya pir jê re hebû û gelek xeba ew xeberdanê wî efendime söyleyim projeyê wî rêçûna wî me teqdîr dikirin û me wî dixwestin. Em di wî rê de bûn. Di pey wî de ku refah hat, fezîlet bû, refah bû, me dewam dikir. Di pey wî de ku eynî zeman de ana serokê me mezin Sayın Recep Tayyip Erdogan ku ew çax belediyê başqaniyê refahê li Îstanbulê bû, bi rastî me gelek jê hez dikirin. Hezkirinekî wî ya pir mezin di qelbê me de hebû. Ji bo çira heqîqeten Me ew çax zî me di rûçikê wî de, di rûyê wî de evî mezinatî me dîtibû. Me dizanibû ku cana ew çax zî wexta ji vir û 25 sal berê, 30 sal berê me xeber dan, me digotin rojekî ku hebe evî serokê me mezin Sayîn Recep Tayyîp Erdogan ê bibe lîderekî pir mezin li Tirkiyeyê. Bi rastî em ew çawa ku îmam bûn em diçûn derva Siûdî, em diçûn ji bo hec û umrê, gureva hec û umrê razî. Çeşîtlî însanê dinyayê ku dihatin li wê derê me hev dîtin. Tabî her kes bi qala ülkeyê xwe dikirin. Recep Tayyîp Erdogan ji wî çaxê de ji terefê temamê misilmana însanê ku li kîja ülke hebin dihatin hezkirinê. Di pey wî de ku wî vî partî qurmîş kir, tereddütsüz me zî got ya Allah, Bîsmîllah, me di AK Partî de dest bi grevê kir. Di refahê de ez memûr bûm, resmî grev me negirt. Lê feqet ewî hezkirina wî di qelbê me de bû, xebatê me dewamê bi wan re bûn, feqet ji bo ku greva me ya memûretiyê hebû, me nikaribû bigirtin. Ew mane bû, engel bû. Di pey ku Serok Sayın Recep Tayyip Erdogan ev partiya AK Partî ku qurmîş kir, ku çêkir, me hemen ew çax em zî dev ji memûretî berda û efendime söyleyim me di vî partî de, di AK Partî de em bûn üyeyê AK Partî ez li Kayapınar ilçeya me ya. Diyarbekirê ye, merkez e. Li wê derê ez başqan yardımcısî bûm. Epey bi grev kir. Di pey wî de li şeherê mezin Diyarbekirê ez başqan yardımcısî bûm bi grev kir. Di pey wî de ev ana ku Baxlara me qezaya me ya en mezin e. 400,000 însan li Baxlarê dijîn. Ez bûm ilçe Baxlarê başqanê Baxlarê ê AK Partiyê belê. Di pey wî de ebûm adayê namzetê xwe me ji bo şarediyarê Rezanê re me nîşan da. Ji bo ku el Rezanê min başqaniya AK Partiya qezaya Rezanê dikirin. Li va dera min sê sal başqaniyetiya wî kir. Ji bo ku di vî surê de, di vî zamanê de em tamamê Baxlarê Rezanê ez digeriyam. Mehle bi mehle, kuçe bi kuçe, gund bi gund. Bi rastî însanê me yê Rezanê qelbê wan pir temîz in. Însanê gelek xweş in. Xizmetkirina ji bo viyan însanê li vara re pir xweş a min çû. Ez bûm talibê li va dera û Xwedayê Teala zikir nasîb em ana li va dera xizmetkarê Baxlarê ne. Medrese heqîqeten Ji bo însanetiyê re, ji bo kultura me re re, ji bo dîn re, ji bo urf û adet re tiştekî wisa tune. Yanî ne unîversîte, ne oqul tiştekî ku cihê medreseyê bigire tune ye. Yekê ku ji medreseyê mezûn bibe heqîqeten ewil dizane ku însan e. Di pey wî de heqîqeten terbiyelî mezin dibe. Dizane ku çi dike ê çi bike. Însanekî kin û kurtî, însanekî ku ji medresê mezûn bibe jê zirar nayê. Jê ancax ji dora xwe re fayde dide. Mîna lambe çawa vekeve ji dora xwe temam fayde dide. Însanekî wexta medresê bixwîne, ji medresê mezûn bibe, bi wî hawayê ev ê ku li kêleka wî ne, ev ê ku li derva wî ne fayda wî digihîje wan. Tabî şaredariyê, greva şaredariyê xizmet e. Tek hedefa me ya di şarederî de ku em xizmet bikin. Wexta ku em xizmet ji însanê xwe re bikin, en grev û en xizmeta mezin ev e. Hedefa me em belediyê de em ewil bikevin van qelbê însanê xwe. Yanî însanê me Gerek wexta em hatin me li hev mêze kir, çavê me li hev mêze kir, qelbê me hev bi hev re yek be, hev tetmîn bike. Belê, ev ya pir önemlî ye. Gureva me ew e bû neh me ku ez di va dera şarederiya Rezanê de me. Hemen hemen her roj li temamê kuça, li temamê esnafa, hemen hemen her şev pirê mala Em diçin ziyaret dikin, pirsa wan dikin, bira bizanin ku mezinê Baxlar yanî reîsê Baxlarê xizmetkarê Baxlarê ye. Wexta ku însanê me viya dibînin li xweşa wan diçe. Ji tevr û viya va însanê me gelek ku madî dûrma wan kêm hene hene. Em dewamî li şûna vanan e. Em diçin wan ziyaret dikin. Pirsa hal û xatirê wan dikin. Siqintîkî û îhtiyacîkî wan hebe em dest davêjin wan. Evana önemlî ne. Bi tevr û viya va em temamê rêyê xwe asfalt dikin. Bi temamê kuçeyê xwe dinê em qaldirmê wan bi van kevirê me yê ku aîdê me yê Qerecdaxê Baxlarê ne me çê dikin temamê rêyê wan xweşik çê dikin. Ji bo yê ev ê ku seqet û engelî bin em ji bo wan re xizmet dikin. Yanî hedefa me tek hedefa me ya di şarederî de xebat e. Belê ez zewicandî me, heft heb sebî min e, belê pênc heb qîzê min in û du heb zîlayê min in. Xwedê sebî temama êwe û ê temamê misilmana û însana bêle ê me zî ji me re bêle û wan salih bike û wan bike xizmetkarê xelqê xwe. Xelqê gerê Tirkiyê. Yaşa salon keze digerme nizam ke kudo herim kuro.